Birêz Beşar hevdema te baş be hebûna du nûnerên Kurdan di nava şanda opozîsyonê de çawa tê şirovekirin xwendin kerem bike. Silav û rêz ji we re û ji mêvanê we re û ji temaşevanê we re û ji karmendê we re. Wela yanî mucerred dawa dawa îtîlafê divê li civatek ji vî rengî ev tişke tê tişkî hêjayî. Du dê wextê du nûnerê me yî Kurd êm encûmena me di nav de ne ew tiştekî bêtir jî cê şehnaziyê yî. Ez dibêjim vana karê xwe berdewam kirine bi rastî jî çi Doktor Hekîm çi Mamosta Brahîm Biro yanî çalakînî xweşik kirin wê derê çi ji dîtinê serokê dewleta wezîrê xariciya nizanim çi mumethilînê ê dewleta Oman Mutehîde de yanî wek di rapora we jî dihat bi rastî gelek kar kirin, gelek neşatat kirin û em bi hêvîn hîn bêtir jî bikin û ev mesailê gir ser rawestiyanê û bêtir yanî baweriya min tiştî dijî hatin gotin mesela rewşa Efrînê jî rewşa Serêkaniyê jî û Agirê Spî jî. Yanî çendîn civîn li ser asta navdewletî li gel berpirsyarên cîhanê civiyane ev e çend roj in di encamdana civînan û bi em bêjin bi cuda li gel wan dicivin û rewşa Rojavayê Kurdistanê, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî gotobêj dikin. Yanî bi hebûna nûnerên Kurd li welatekî mîna Ewropa û encamdana civînan çi giringiyê bi doza Kurdî li ser asta navdewletî dide? Wela me di pêşî de me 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 silav em silavê cardî ji mamosta Sedîq Şernexê re wek hevalkî hêja silavê me jê re dibêjim yanî xuya yê yanî wextê doza me di riya van nûnera de çi di riya opozisyonê re wextê guftûgo dibe Doza me wê bu'da xwe yî dewlî distînê, qediya me wê bu'da xwe yî dewlî distînê, bibê ciyê seknê li cem dewletê mezin, li cem Umemul Mutehîde, li cem van mumethilînê wan, wextê ev xelkê me deruwan dibînin, ev doz guftûgot û ev di baweriya min de evaya evaya tiştekî evaya tiştekî nuh e bi nisbetî me, bi nisbetî mesela kurdî li Sûriye. Du dê ez vêm wê ev kar û xebata wan, neşata wan wê cî bigirin. Niha tirs heye ke eno Amerîka wê însîhab bibe ji vê derê, ke eno ew ê nizam çi çawa bibe, ke eno êrîşê Tirka bê. Evane li gor malûmata, li gor tiştê bi hatî gotin, evaya yanî Amerîkan eger însîhab bikin jî di niha di tune, di xilafaq mewzû de tune. Dûre tekîd kirine ji me re Amerîkana ku eno Tu êrîşê Tirka yê nuh çênabin. Ev yanî tekez kirine li ser wê yekê tu êrîşê nuh çênabin. Asya bi nisbetî mesela me tiştê me yê heyî bi rastî anha xel û bendî me ne. Yanî meselê nakokiyê me êm ê encûmenê bi PYD'ê re û hezabê wê re yanî ev heya anha bûyî bi rastî jî kelemek mezin li cem xelkê û li bendenê ge ev mesele eger karibin çareser bikin xelkê li muhim e yekrêziya Kurd li Sûriye jî û yekrêziya Kurd li li Kurdistanê Iraqê Herêma Kurdistanê jî û ji wan re jî lazim e û ev ev lazimiya hanê bi rastî berjewendiyên me jî tê de ne yanî em em xwe şaş nekin di van mesela de berjewendiyê Kurd jî di yekrêziya wan de ne di yekhelwesta wan de ne. Dêm gelek gelek gav di vî meseleyê de hatiye avêtin. A a din ga dixwazim tekez bikim car dî li ser bi nisbetî tesrîhatê hineka ji wan derdiket ke eno Amerîkan îro carek din bêtir PYD yan îdara zatî yan za çê îtîmad dike weke eno bêtir guh didin wan guh nadin encûmenê ya guh nadin zam çê ev Eveya ne di cî de ye, eveya ne bi vî rengî ye, bilhekis îro ana kiryarêk ew dikin, mesailêk ew dikin tev dikevin xizmeta qediya me, tev dikevin xizmeta miletê me, tev ew bi xwe dijmineya xwe dikin wextê îtîsamata qemeh dikin, wextê gi milet aciz dikin bi esara, wextê gi xelkê digirin, wextê nizam çi dikin. Evana tev di bi rastî li wan vedigerin selben û eger em karibin Istismar bikin ew ê em ê jê karibin bêtir îstîfade bikin û car dî em bên ne ev û ne ew yanî ême em em wek encûmen me wek mewqif em mesela yekrêzî û yekhelwest heta Yekîtiya Niştimanî Sûriye. Çima bi vî rengî behsa ENKS'ê dike û êrîşî wê dike? Kîja? Ew aliyê ku êrîşê eger em behsa Aldar Xelîl bikin te behsa êrîşên li ser ENKSê kir ku. Erê hemelatê wan ê îlamî nesekinîne, hemelatê wan ê îlamî nesekinîne û neke bes ê îlamî ê emelî jî yanî wextê xelkê digirin hevalê me yê hizbî îtîqal û îxtîtaf dikin û wextê tên îtîsamatê me qem'e dikin ev heya dikeve wê wateya tensîqek heye di navbeyna ê wek ev ê xwediyê tesrîhat e û ev ê vî karî dikin. Tensîq û teawunek di navbeyna wan de heye. Ê me dibêjin eva ev şuxleyê dibin û ev tesrîhatê tên kirin evane xizmeta wan nakin belî tehdê li me bikin. Yanî xizmeta wan nakin, sem'eta wan web'ê wan cem dewletê mezin dêşînin. Ve dibêjin ev ne demokratî ne, evana yekîtiyê naxwazin, vê evana wa, evana wa. Yanî tehdê li xwe dikin belî tehde bigihê me. Îca em dibêjin ê me jî ana, dibêjin Emêrkan, Emêrkan mewqifê wan ji me heyî zelalê, rast e hinek alîkarî bi qesedêr kiriye ya ji bona ev kovîdê li Misteşfa Wetenî hinek alîkarî kiriye, em dibêjin beya berê jî ev alîkariya Emêrkana bi wan re heye ema bi nisbetî me û mesela rewşa siyasî bi nisbetî karê me wanî muşterek ez dibêjim mewqifê Emerîkî ji aliyê me de îcabî bêtirî wan bêtirî wan ji ber ji wan re isbat bûye Di ewana ew ew ev tiştê dikin resailên di ino divê em nakin em yek helwestê û yekrêziyê bi encûmenê re nakin. Ez dêjim ev kar û xebata her du her du nûnerên me ji derve dikin û ev dîtina wan û ev dî heta dîtina Emêrkana ez dêjim tiştekî îcabî ye û ez dêjim bi nisbetî me li Rojava disekinin ser yekrêzî û yekhelwesta me û wan ji ber dixwazin bi Kurd bi rastî bi hev re bin. Û ev bêje ew ê tiştî tiştî umûrî xweşik jî çêbin li gor xwendina me ji mesailê wan. Her ku civînek tê encamdan li gel berpirsyarên cîhanê her du nûnerên Kurd behsa wê mijarê dike. Birêz Beşar te destpêkê cî te anî ziman te behsa Efrîn kir û rewşa Efrînê te got Efrîn jî di nav wan babetên ku têne gotobêjkirin li gel aliyên navdewletî. Derbarê Efrînê nûnerê Kurdan di daxwaz ji aliyê ku civîn li gel wan tê girêdan daxwaz kir ku fişar li PYD'ê were kirin da ku rê li pêşiya derbederên Efrînê were vekirin. Pirsyar, Eger heye fişar li PYD'ê dirûst bibe û rê bide derbederên Efrînê ku bi asayî bêyî astengiyan vegerin ser zêdên xwe ya na? Tu çawa şirove dikî? A wela ê me li cem me li cem me mesela vegera penabera Erkê vegir ciyê xwe çi ê çi ê Efrînê çi ê Serê Kehinê çi ê Girê Spî ev heya bi rastî jî êk dijî wê bisekine ev tiştekî xerab dike. Ji ber berê tecrûbe li cem me heyî niha Lîwa Eskenderon çû ji Tirkî re. Niha miletê Sûrî ji Lîwa Eskenderon ji xelkê re got got Lîwayê bihêlin û werin. Niha Colan çû ji Îsraîl re. Ji ji Colan re Colanî er gotin got got Colanê bihêlin ji Îsraîl û werin. Yanî kesî erdê xwe bernedayî, xelk karibe erdê xwe ji ewil di bernede ew a seh e, dûr e, heger karibe lê veger, nikarîbûa tê bimîne, heger karibe lê veger û veneger ew a xelat e. Ez bêj fişar lazim e li ser li ser PYD'ê jî gi erqela çêneke ji bo vegera wan û fişar çêdibe li ser Tirkî jî gi bi rastî zêde tesîlata bike ji bona xelk vegerin. Yanî û dûr e eger hinek. Yanî wê daxwaza her du nûnerê Kurdan cîbicî bibe, wê civaka navdewletî fişarê li PYD'ê bike û rê bide bervederan vegerin? Li cîna soz dayî gotiye me li cem bisekinin û û û û û û bêtir jî cem Emêrkan a, nû Emêrkan bêya karin tiştekî bikin yanî nav wan û Tirka heye. Û ew wesît in jî di nav me û û PYD'ê de ji bo meseleyê yekrêziyê de. Ez dibêm Amerîka kare dextê li Tirka jî bike û kare dextê li PYD'ê jî bike ji bo mesela muhacirîna gi vegerin ciyê xwe. Ez dibêjim ev kar bi rastî jî karekî hêjayî wextê gi bêtir xweşik berdewam be û bêtir bêtir kar jê re bibe û bêtir cem xeynî Amerîkana cem Rûsa jî cem derê di jî Kar nibibin ji vî rengî ji bona ev xelkaya veger ciyê xwe û ez dibêjim wajibê me yî jî weke encûmen bi rastî em jî di nav wan de li herêmê wan li derê han hebûna me hebe em karibin çilo xelkê tewcîh bikin em karibin çilo xelkê bê vegerê em karibin bêtir wextê hebûna me hebe mumkin bêtir tesîlat hebe ji vegerê.